Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala hayri halqihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Hamd û pesn her jî Allahê Rabbil Alemin. Salat û selamên Allah Teala li ser pêxemberê me bin. Seyyid û serwer û rêzan û serokê me Muhammed bî aleyhi salatu vesselam û li ser malbata wî yê hêja û heval û hogirên wî û sehabiyên wî gudriya Allah Teala de cîhad û xebat û berxwedan kirine û li ser çiqayê ku pey rêç û şopan meşin heta roja dawî heta roja qiymetê. Gelê temaşevanan gelê xwişk û birayên hêja Selamu aleykum ve rehmetullahî ve berekatuhu. Ji Qur'ana pîroz Kitaba Rabbê Alemê, qanûn û nîzam anayasa û destûr û rehbera ku Allah Teala ji me re şandî, ji sûretê Maîda ayeta 35. Rabbê Alemê li vê dirê dîsa bang li ehlê îmanê dike ji me mislimanan re hişyariyeke zeh mezin didê me. Dibê Ya eyyuhellezîne amenû Ey wanê ku îman û bawerî anîna, gelî bawermenda. Îttequllah Gelî bawermenda teqwayê Allah Teala bikin. Yanî xwe ji ezabê Allah Teala xwe biparêzin, teqwaya wî bikin. Yanî îtaatê jê re bikin. Tiştê ku gotî bike bike, tiştê ku gotî neke neke. Yanî em ê bi çi xwe ji ezabê Allah Teala parêzin, muhafaza bikin? Allah Teala wê çawa me ji ezabê xwe muhafaza bike? Ku em jê re îbadet bikin. Îbadet çi ye? Tiştê ku gotî bike bike, tiştê ku gotî neke neke. Ev yek. Teqwaya wî bikin. Ya diduwa webtegû îleyhî elwesîlete. Û bi bal Allah Teala va ji bo ku hûn xwe nêzîkî Allah Teala bikin li wesîla bigerin. Wesîle. Wesîle yan tiştê ku hot gihênî. Weke niha heta tu bê ez ê ji gund çima bajêr wesîle çi lazim e? Wî zemanê wisa erebe ye. Tu bi texsiyê çi, otobêzê çi, dolmîşê çi. Zemanekî ker bûn, qantir bûn, deveh bûn. Ev wesîleyê te digihênê wir. Heta tu bê ez ê çima serê ban Pêpelûk lazim e. Pêpelûk, tu pêpelûkê diherî serê ban. Yan wî zemanê ew çi ne navê wa? Navê ku bi ceyranê dişixulin navê wa çi ye? Min ez bîr kir. Navê ku davayiya da pê diçine wa qatê banî û diçin û tên bi ceyranê dişixulin. Asansor. Asansor. Mesela bi asansorê Tê çê û tê. Ev wesîle ye ji bo ku te herî. Ha êdî ji bo ku hûn xwe nêzîkî Allah Teala bikin li wesîla bigerin. Tiştê ku hûn nêzîkî Allah Teala dike got çi ya? Taat û îbadetê wî ye. Her îbadetek te digihênê Allah Teala. Her îbadetekî ku tu bikî te nêzîkî Allah Teala dike. Ma hedîsa Pêxember aleyhissalatu Dibê çi? Dibê ebdê min bi qasî ku bi ferza tiştê ku min lê ferz kirina nêzîkî min dibê tiştekî ku ez jê hez bikim ku wê bi nêzîkî min bibê ji ji ferza wilo bêhtir were hejekirin bal min va tiştekî dî nîna û bi sineta jî wê xwe nêzîkî min bikê. Yanî bi ferza û bi sineta min xwe nêzîkî Allah Teala dike. Ya ferza nakê. Misal, li mêj nakê, rojî nagirê û her texlîtê heramiya dikê, ew pîrek xwe nanuximênê û dibê wela ez ê qenc im, ez ê baş im, qelbê min î paqij e. Na wela tî dûrî Allah Teala yî. Heke bira qelbê te î paqij be, îman tê de hebe, emelê te, kirinê te, tişta ku te bigihîne cem Allah Teala îbadet wê ji te peyde bibe, ê ji te peyde nabe. Tu dibê wela qelbê min î paqij e. Ya sisiya, mesela herî girîng, Me dev ji vê berdaye. Divê we cahîdû fî sebîlîhî û di riya Allah Teala de cîhadê bikin. Di riya Allah Teala de ji bo ku hûn dînê Allah Teala, qanûn û nîzama Allah Teala bi ser hemû qanûn û nîzama pêxin. Yanî li ser erda Allah Teala qanûnê beşerî nebine hakim. Qanûnê însanê nebine hakim. Gotina Allah Teala, Quran û Sunet Qanûn û nîzama wî, şerîeta wî bi ser hemû qanûnê beşerî bikeve, aha ji bo wilo xebatekê bikin, cîhadekê bikin, berxwedanekê bikin, xizmetekê bikin, leallekum tuflîhûn. Muheqeq hêvî heye ku hûn ê îflah bibin. Yanî hûn ê xilas bibin. Yanî hûn ê kar û qezencê bikin. Yanî hûn ê serfiraz bikin, bikevin, hûn ê bi ser kevin. Naxwe serketina Mislimana, bi serketina Mislimana û qezençkirin û kara Mislimana, bi pêşveçûna Mislimana bi çi ye? Gum ho diriya Allah Teala de em cîhadê bikin. Gava te cîhad kir, te xebat kir, te dînî Allah Teala te bi serê xist, te bi ser qanûnê hemû beşerê ayê xist, ava hingî kar û qezenca te ya dinya û axiretê bê. Ê wadê got em dev ji cîhadê berdin. Ava îdî wê hakimiyet keve destê kafira de, qanûnê beşerî wê bine hakim, ava îdî wê zulmê li me misilmana kir. Watê got me cîhad kiribana, kafir wê Ji qeweta xwe ketibana, qewet wê ketibana destê Mislimanan de. Ê gava qewet kete destê Mislimanan de, Misliman zulmê nakin. Misliman tadayiyê nake. Dewleta Îslamê bê sûc û sebeb kesî nakuje. Heta kafirek newê me re herbê neke, em naçin pê re herbê nakin. Lê dewletê kafira ew nidbînin. Ava mesela Amerîka, Ewropa, Îsraîl, NATO hevalbendê xwe çi dikin? Rêya xwe Kê de bibînin diçin pê re herbê dikin. Mesela Amerîka ji tarîxa wê mêzênin bi herba derbas bî. Yek rojekê yek saetekê Amerîka ji herba nemaye vala. Tevlî Amerîka ne bi tenê tevlî hevalê xwe yî NATOyê. Mesela Tirkî jî di nava NATOyê de ye, Misir jî, Siûdî jî, Urdun, Cezayir. Evana Hemû dewletê NATOyê de ne. Azerbaycan, nizam çi, nizam çi û av av dewlet di vê NATOa wê de ne. Mesela 70 sal berê Amerîka çû li Iraq li ewkê li Qorayê xist av kalê me filan hingê li eskeriyê bûn ê Tirkî jî di binê NATOyê de bû. Tirkiye eskerê xwe şiyanda alî Amerîka li Qorayê xist. Te dît bê gaziyê Qorayê, şehîdê Qorayê. Ya ji ku dibine şehîd? Yekê herê di ber kafira de were kuştin ji ku dibe şehîd? Amerîka li Iraqê xist dewletê NATOyê çûne arî. Amerîka li Afganistanê xist dewletê NATOyê çûne arî. Amerîka li Libya xist çûne arî. Yanî her tim ew ê çil deverekê bixê û wê bakê va dewletê misilman e. Yanî dewletê ku miletê wê misilman e ha. Qanûn û nîzamê wê serok û mezinê wê ne misilman e. Wê bê çi arî me bikin. Eskerê xwe dişê narî wê, sîlahê xwe, hewalan yê xwe, meydanê xwe jê rê divekin. Ê gava qewet kete destê kafira de wê çi bikin? Wê me re herbê kin. Lê qewet destê misilmanan de bê, em bi wan re herbê nakin heta ku em newin herba me. Mesela Amerîka nikarîbû bi Rûsya dîrek berê xwe bidê Rûsya. Amerîka û Ewropayê çi kir? Berê Ukrayna û Rûsya dane hev. Ji Ukrayna re gotin ku li Rûs bixe. Em ê sîlaha bidine te, em ê alîkariya te bikin. Peyra Amerîka û Ewropa çi kir? Ukrayna wilo li meydanê hişt. Mesela çar sal in, pênc sal in Rûsya û Ukrayna hevdu qeland. Mesela bi milyona însan koçber bûn li wê derê. Ew dewleta Ukrayna jî ew jî kafir bûn. Mesela wa jî baz da. Her tim ya dibê dibê miletê Misliman çima ji Rojhilata Navîn baz didê. Ya li ku dê herb hebe li wê dê miletê baz dê. Ê Ukrayna ew jî dewleteke kafira bû, Ewropayê bû, dewleteke kafira bû. A di xweşiyê de bûn, derhetiyê de bûn, heta niha ji welatê xwe ji welatê xwe dernediketin. Ê kengî Amerîka wê kire herba Rûsya de ê miletê wê dê jî baz da û tev jî çûne Ewropayê îltîca dikin. Û dewletê Ewropayê bêhtir heq didine miletê Ukrayna ji bo ku ew jî weke wa kafir in, filleh in, heq didine wa. Miletê me yê Misliman ji vê dirê dîsa ji ber wa baz dê. Ew Welatê me xira dikin. Ev qeherba ku çêbûye di rûyê wan de ye. Ew teliya xwe her fitneke li deverekê hebe îlla teliya Ewropa, Amerîka, Îsraîl kafira tê de heye. Me di serê ewilê Îslamê de wextê ku Pêxember aleyhîsselatu wesselam hicretî tevlî sahabiyê xwe hicretî Medînê kir, Allah Teala cîhad li ser wan ferz kir. Cîhad ferz kir. Heta hingî di wî 13 salê Mekkê de cîhad ferz nekiribû. Allah Teala emrê wa û bi kafira re herbê bikin emir nedabû. Lê kengî dî çûne Medînê li wê dê dewlet ava kirin, qeweta wa çêbû îdî Allah Teala got me izna we da, evê got hûn zulm li we hatiye kirin û ji welatê xwe hûn hatine derxistin, min izna we da got hûn jî bi kafira re herbê bikin. Van muhacir û ensariya, ji xwe ensariya li Medînê Hemû tiştê xwe bi birayê xwe yê muhacir re parve kirin û van ensariya firseta wan nebû ku ji xwe re yanî çik menfîeta dunyewî, perekî, malekî, mulkekî ji xwe re dêne ser hev, xanîkî çêkin filan. Her tim ji bo xizmeta Îslamê, ji bo serxistina Îslamê, ji bo cîhada di rêya Allah Teala de her tim di herba de bûn, di cîhadê de bûn. Gava êdî dewleta Îslamê xurt bû. Hinek ji van Ensariyan jê re gotin, Êdî got vaya heta niha me cîhad dikir, em diçûne herbê, êdî îslam xwert bû, dewleta îslamê xwert bû, îhtîyac bi nema, bi me nemaye. Êdî firseta me çênedibû ku heta niha em ji xwe re mal, dinyayê em le bidin hev, ka em ê hinekî ji xwe û zarokê xwe re em ê xebitin pera, em ê serwetekê dêne ser hev. Em ê ji dinya xwe re jî hinekî xebatekê bikin, em ê nehewce em hene cîhadê. Em weke ku bi îhtîyac pê nema. Allah Teala ayet şiyand. Got enfîqû fî sebîllahî. Got di riya Allah Teala de înfaqê bikin. Di riya Allah Teala de mal xerc bikin. Wela tulqû bi eydîkum île tehlûketî bi destê xwe xwe navêjine tehlûkê de. Tehlûke çi bû? Yanî got em naçine herbê. Em êdî ji xwe re mal dênine ser hev. Em di riya Allah Teala de di cîhadê de xerc nakin. Em ê ji xwe re dênine ser hev û em naçine cîhadê, ev tehlûke ye. Ne got yanî tu herê herbê dibê tehlûke. Got tu neçê herbê, tu neçê cîhadê bi kafiran re nekî ew herb a. Yanî ew tehlûke ye. Çima tehlûke ye? Lewra gava te bi kafiran re herb nekir, êdî wê qewet Desthilatdarî wê keve destê kafira de. Ê wextê ku kafir xwert bûn, ha weke niha em ê dibînin ev sed sala, 200 sala kafir çilo xwert bûna, mesela dinyayê yek rojekê ji herbê nemaye vala. Her tim li her derê herb a. Kî herbê dest pê dike? Misliman dewleta wan nîne ku misliman herbê bikin. Kî dike kafir dikin. Kafir bi kê re dikin? Yanî bi kafirê weke xwe re jî ku qeweta xwe tê de bibînê, mesela ana Amerîka rêya xwe di Çînê de, di Japonya de bibînê wê pê re şer kê. Amerîka jî kafir e, Kore jî kafir e, ku ana Amerîka rêya xwe di Koreyê de bibînê wê bi wî re jî herbê kê. Yanî dê bila qewet di destê min tenê de bê. Ha ji xwe Amerîka rêya xwe, qeweta xwe li va dewletê Rojhilata Navîn, mesela li Iraqê, li Sûrî, li Libya, li Yemenê, li Afganîstan rêya xwe di va de dibînê, her tim di va de herbê dikê. Mesela di bin îşxala wî de ne. Wextê ku qewet ne destê kafira de bê, qewet destê Mislimanan de bê, Misliman zulmê nakin. Misliman bê sûc û sebeb bi ti kesî re herbê nakin. Aîdî wextê ku û neçine herba kafira wê kafir îdî qewet bibin wê werin îdî welatê we jî wê xira bikin, bi dest bêxin, wê we jî bikujin, wê we ji dînê we jî vegerênin. Nizanim çiqas tehlûke tê de heye. Naxwe tehlûke ev e ku em dev ji cîhadê berdin tehlûke ye. Tehlûke ev e ku tu dev ji cîhadê berdê. Tu dev ji cîhadê berdê û xwe tavêjin tehlûkê. Mesela ayet jî loma dibê leallekum tuflihun. Dibê cahidû fî sebîlîhî. Di riya Allah Teala de cîhadê bikin. Leallekum tuflihun de qene hûn îflah bibin. Hûn kar bikin, qezenç bikin, bi ser bikevin û hûn xilas bibin. İnnellezîne keferû Muheqeqa wanê ku bûne kafir. Evan kafir a yê ku înkara dînê Allah Teala dikin, qanûn û nîzama wî qebûl nakin. Lew enne lehum ma fil ardî cemî'en Tiştê di erdê de hemû ê wan bin. We mislehu û bi qasî wê jî me'hu pê re ew jî ji wan re bê. Yanî bi qasî tiştê dinyayê bi qasî wê weke wê ji wan re hebê. Liyeftedu bîhî min ezabî yewmil qiyametî Ji bo ku ji xwe re bikine fîdye, deqene xwe ji ezabê roja qiyametê xilas bikin, ewilo bikin jî ma tuqubîle minhum ji wan nayê qebûlkirin. Yanî got bê wela dinya tiştê dinyayê de û weke wê pêre jî ji wan re bê wê bikine fidayî ku karibin bikine fidayî deqene xwe ji ezab xilas bikin wê wilo kin lê belê ji wan nayê qebûlkirin. Û welehum ezabun elîmun û ji wan re ezabekî bi êş heye. Roja qiyametê ezabê roja qiyametê ezabekî bi êş e. Demê zêna Allah Teala di vê ayetê de eşkere eşkere dibêje çi? Divê însanê kafir roja qiyametê ezab ji wan re heye. Ezabekî bi êş heye. Ê dema ku em dibê heyra kafir wê hene cehenemê roja qiyametê ji kafira re ezab heye li zora hineka diçê. Ji xwe kafir adiz dibin. Evê ji xwe ne got bê em misliman in ew bi xwe adiz dibin ser kafira re ser kafira dixeydin ya dibê dibê çima tu dibê kafirê çine cehenemê tu çi zanî kê çê cehenemê kî ne çê cehenemê kê çê cenetê kê çê cehenemê tu çi zanî ya çilo em nizanin ava li Quranê mêzine tê zanibê Quran dibêjê kafir wê ne cehenemê me nizanîbû Quranê ji me re got em ji ber xwe nabêjin Quranê gotiya ê kafir wê hene cehenemê wê bikevin agir da Ezabekî bi êş ji wan re heye. Allah Teala me agahdar dike. Nego yanî Allah Teala gotiye ez ê kafira kime cennetê de ez wan nadime ezabdan, min gotiye na wela qîma min heye. Ma tiştekî wilo negotiye. Allah Teala gotiye ez kafira kime cehennemê de min jî gotina Allah Teala tekrar dikin. Wî dî evan kafira yuridune dixwazin en yexrucu minen narî. Ev kafir dixwazin ku ji agir derkevin lê wa ma hum bixaricîne minha ew ê jê dernekevin. Yanî dixwazin ku derkevin lê belê dernakevin. Nikarin jê derkevin. Û welehum û ji va kafiran re heye ezabun muqîmun. Ezabekî muqîm yanî her tim ku li ser wa berdewam. Ti carî ser wa xwe nade alîk. Yanî ev kafir got bê saniyekê, deqekê, a wilo çavniqirandinekê û wê ezab ser wa qut bibe îstirahetê bikin wilo ji wan re nîne. Heqê wan ev e. Wekî ku ew di dinyayê de sûcê herî giran dikin li hember Allah Teala. Gunehê herî mezin dikin ku çi ya? Ku înkara şerîeta Allah Teala dikin. Qanûn û nîzama wî qebûl nakin. Şirîkan jê re çêdikin. Heqê hakîmiyetê û rêveberî û qanûnçêkirinê ji xeyrî Allah Teala dikine destê taxûta de. Dikine destê însanên weke xwe de. Qanûnê wan partiyê xwe yê siyasî ser qanûnê Allah Teala re digirin. A partî B partî ferq nake. Ê cezayê herî giran Layîqê wa ye. Ana te dewletekê de jî bê. Te dî dewletê de ceza derece derece hene. Mesela tu vergiya xwe nedê û ceza ke. Tu trafîqê de xelet herê li gor quralê trafîqê tu pêk nênê ew ceza kî wê heye. Ez ji te re bêjim tu ceyranê qaçax bikê ceza kî wê heye. Ev ceza tiştek e û tu li hember dewletê rabê Ewî dî te dît bê teror ceza. Wî dikine teror. Û ew însan ew în dewlet jî însanekî weke min e qanûnekê ser serê min çêdike gava ez biya wê qanûnê nekim wa ne mecbûr im jî qiya biya wê bikim. Min dike teror. Cezayê herî giran dê min min dikujê yan ebedulebed min dike heps û zîndanê de. Heta mirinê min dike heps û zîndanê de newlo. Ê çima ey însano wetê ku yek li ber qanûna te rabê û heqê te nîne jî got qanûna ser serê wî çêkê. Çima tu wî ceza dikê? Çima tu wî teror îlan dikê? Tima tu cezayê herî giran dê wî? Ê naxwe tu jî ey însan û ey dewlet û ey partî û ey orguta ku tu layîq û demokratî komûnîst û sosyalîst î, tu qanûnê Allah Teala tu qebûl nakê, tu înkara dînê wî dikê, tu şerîeta wî, anayasa wî tu bi şûn xwe ve tavêjî, tu binpê dikê, ê naxwe li ji te re jî cezayê herî giran, cezayê herî ebedî roja qiyametê ji te re heye. Yanî êdî vê dirê fêm bikin yanî çima yanî ev wilo li xerîba hineka diçê? Çima wilo ji hineka re ecêb diçê? Mesela yekî musliman bê û deyûz bê, musliman e lê deyûzî pê re heye, guneheke pê kafir nabê lê gunehkar dibê. Ew musliman muslimanê deyûz dibê naçê cenetê. Mana naçê cenetê yanî heya cezayê xwe nebûrênê naçê cenetê. Bêhna cenetê nake qonaxa Bêhna cenetê jî qonaxa 500 salî diçe. Yanî 500 salî em însanê dûrî cenetê ye. Deyyûs kî ye? Pêxember aleyhissalatu vesselam ji pirsî got ma hûn zanin deyyûs kî ye? Sahabiya got Allah û Resûl çêtir zanin. Pêxember aleyhissalatu vesselam got deyyûs ew zilamê got ser ehlê xwe nexeyîdê, xîreta wî çênebê, adiz nabê. Yanî jina wî bê, keça wî bê, xweha wî bê, ehlê wî rût û tazî derdikevine derve, pêşberî zilama bi wa qiyafetê fehş û çepal, wa qiyafetê nîvvekirî, nîvtazî derdikevin û diçine daweta û mêvandariya û zilam û pîrek nav hev de û daweta de Şipêr, pîreka wî şipêr zilamê xerîb e direqisê, dikeve destê zilama de. Welew nekeve destê zilama de jî, xwe şipêr wa zilamê xerîb e dihejênê, xwe dixeminênê, xwe xweşik dike û zilam û pîrek wilo nav hevdu dine û ne xema vî zilamî ye. Ev mêrê wê, birayê wê qet wilo pê re hesiz nabe, wilo normal dibînê. Yan dibê tiştekî normal e, ma çi tê de heye? Heta dê ma çi ye? Ha Pêxember aleyhissalatu vesselam ji ber dibe deyyûz e. Deyyûz jî dibe bêhna cenetê nake. Belê. Wa axiru da'wana enelhamdulillahi rabbil alemin. Daxwaz û bangewaziya me herî dawî ev e, hemd û pesn her ji wî Allahê re bin ku Rebbê alemê ye.